Her di derbarê karwana duyem, vegera karwana duyem ya koçberên Efrînî bo ser Efrînê war û mal û milkên xwe. Me mêvandariya Birêz Tewfîq Ebdo, endamê Komîteya Koçberên Efrînê Qamişlo kiriye ku niha bi me re ye. Dema te xweş be gelek spas ji bo amadebûna te. Ez ê ji vê pirsê dest pê bikim. Ev 200 malbatên ku wê siba vegerin Efrînê, malên wan vala ne yanî eger vegerin dikarin yekser biçin nava malên xwe yan jî hîn çekdar û erebên hawirde di malên wan de ne? Bi Xwedê miletê me dema vedigerê zaten piranî ema di nav de yek mal hene hîn tê de bûn emanê xeber dan wan her malê malbatê Efrîniya vala bikin li ber gelê Efrînê vedigerê malê xwe. Ser vê esê jî ez bawer im gerek mal mal malbatê me vegerin her kes ser mala xwe. Belê. Dema vedigerin tu alîkariya madî ji wan re hatiye pêşkêşkirin? Belê. Dema ji berê birê dikevin her malbatek 2000 dolar digirê. Taban tabî di wir de derin wirê jî hinekî munezeme jî vê re dibin alîkar. Yanî 2000 dolar li vê derê distînin û vedigerin malê xwe. Baş e. Karwanê ku di dehê Adara Bihûrî de vegeriya rastî ti pirsgirêk an aloziyên ewlehiyê hatin wate tu kes ji wan hatin girtin? Bi xwedî heta niha tu kesê wana zêde hatî girtin tune ye. Emanî ê di wir de mane lezal hîn dixwazin hukmê xwe bidin meşandinê ema nema li ber bi rêvebiriya asayîşa navendî a çi a yalê emin am û çi jêlê îdara zatiyê ve hinekî hatî li ser wan hatî feridkirin destê xwe navêjin milk û Kurdan û malê Kurdan û destdirêjî li wan bikin. Hinkî kêm bûye, zêde kêm bûye. Baş e hemû kesên vegeriyane mal û milkên xwe wergirtine, wate erdên xwe, malên xwe, dikanên xwe, kargehên xwe werdigirin? Gorî em zanin hinekî ekserî miletê me hinekî hemî kes ne xwedî dikandar e milkê xwe ê çûne milkê xwe ne çûne nav milkê xwe û heta waneyê xwe ji me re birê kirin yanî em nav milkê xwe ne em serbest ne em azad ne hinekî we gotina hat kirin belê. Belê. Piştî vegera vê karwanê wê ti karwanên din jî vegerin? Belê. Baş e. Kerwan pê kerwanê vegerê. Kerwan pê kerwanê vegerê. Zatê kerwanê siba derdikevê ji Qamişlo derdikevê 200 malbat e hemî vedigerin malê xwe va kerwana jî bêtir girêdayî navenda Efrînê ye û girêdayî navçeya Recoyê ye. Û tabî girêdayî navçeyê di jî hene ema ekseriyê piranî wan girêdayî navenda Efrînê û Reco ne. Baş e piştî ev karwan bigihêje Efrînê, navenda Efrînê û Racoyê, piştî vê karwanê tu karwanên din hene? Belê 300 malbatê di jî cahiz e. Hew jî îşallah demekî kin de hew jî vegerine. Em dixwazin hemû miletê me vegerê her kes ser warê û cihê xwe, malê xwe, cihê xwe, dukanê xwe, mesleheta xwe her kes vegerê cihê warê xwe. Ev karwanê te gotî ji 300 malbatî pêk tê di demeke nêzîk de diçin Efrînê. Baş e diçin kîjan navçeyê Efrînê diyar e? Na heva hinekî xaseten me malbat kom kirine ji zêdetir ji dibistana li ber dibistanê Qamişlo hemî hatine dagirtin ji goçberê nazîhînê me em dixwazin hew mektebna tevayî vala bibin li ber te dît hisal xwendekarê Qamişlo ê me bê xwendin jî hinekî man me xwest em vê gavê berî her tiştî ji dibistana dest pê bikin. Baş e. Gelek spas Birêz Tewfîq Ebdo endamê Komîteya Koçberên Efrîn Qamişlo li gel me bû. Gelek spas. Spas ji we re jî û ji televîzyonê we re jî û ji Rûdawê tevayê re endamê we giştî re silav û rêz.